Şehîd jînin, jiyanin, bê mirin. Weke tevayî gelê me û raya giştî dizane, îro li Kurdistanê ji hêla dewleta faşîst ya Tirk û hevalbendên wê ve polîtîkayek ya qirkirin, dagirkirin û talankirinê tê meşandin. Dewleta faşîst ya Tirk hem li hundir li ser gelê Kurd û gelên demokrat hem jî li derve li ser destkeftên gelê Kurd û destkeftên gelan polîtîkayeke qirêj dide birêvebirin û jiyana gelan têk dide. Dewleta dagirker û qirker bi şêweyekî hovane bi destên çeteyên hov li dijî destkeftên gelê Kurd bi zîhniyeta DAIŞ'ê êrişek daye destpêkirin û roj bi roj polîtîkaya xwe ya dagirkeriyê berfireh dike. Îro di şexsê tekoşîna azadiyê de tê xwestin tevayî gelên azadîxwaz were tunekirin. Werin bê îradekirin, bê parastin werin hêlan. Dewleta faşîst ya Tirk, hikûmeta AKP-MHP ya nîjadperest bi xeyalên Osmaniyan tevger dikin û li herêmê bûne bela serê gelan û mirovahiyê. Her çiqas armanca sereke ya vê polîtîkaya faşîst û nîjadperest ji holê rakirina Kurdên azadîxwaz û gelên azadîxwaz e jî, lê mixabin pêşengiya vê polîtîkayê ji hêla hêzekî ya bi navê Kurd nav dike. Û îro xayîntiya herî mezin ya dîrokî raber dike ve tê meşandin. Dewleta faşîst ya Tirk û hevalbendên wê pdk li herêmê bûne hêzeke metirsîdar û her roja derbas dibe ev xeterî û metirsiya li ser gelên herêmê zêdetir dibe. Dewleta Tirkiye li pêş çavê tevahî cîhanê, li pêş çavê mirovahiyê hem xwezaya Kurdistanê talan dike hem jî li beramberî berxwedana gerîla ji sedama têkçûna xwe, Gazên bi jehr yên di asta navnetewî de qedexe bi kar tîne. Ev pêkanînên dewleta faşîst ya Tirkiye, serçete Erdogan û hevalbendên wî ji hêla tevayî welatên cîhanê ve tê zanîn û ji sedema berjewendiyên heyî her kes çav û guhê xwe lê girtine û rêya bêdengiyê hilbijartine. Êrişên hovane, bikaranîna çekên qedexe, talana xwezaya Kurdistanê roj bi roj zêde dibe, pêş dikeve û hêzên navnetewî jî bi bêdengiya xwe dibin şirîkê sûcên mirovahî yên dewleta çeteyan Tirkiyê ji bo wan dibin pişt û pal. Gelê Kurd yê welatperwer mirovahiya pêşvero. Îro dem dema li nirxên mirovahiyê xwedî derketine. Pêwîst e hemû hêz û layenên peywendîdar li beramberî vê nêzîkatiya dij mirovahî û dijî zagonên navnetewî dengê xwe bilind bikin û bêjin êdî bes e. Bi taybet gelê Kurd. Serî de gelê Başûrê Kurdistanê yê xweragir divê ji îxaneta navxweyî re bêjin êdî bes e, helwesta xwe raber bikin û li dijî polîtîkaya xizmeta dijmin dike derbikevin. Divê êdî were zanîn armanca dewleta Tirk têkbirina nirxên gelê Kurd û statûya gelê Kurd e. Armanca dewleta faşîst ji holê rakirina hebûna gelê Kurd, tunekirina nasnameya gelê Kurd û dagirkirina axa Kurdistanê ye. Dagirkirina Rojavayê Kurdistanê, guhertina demografiya Kurdistanê, pêkanînên dervey ehlaqî li van herêman, êrişên li ser gelê me yê Êzidî, êrişên li ser Mexmûrê tev nîşaneyên vê polîtîkaya qirker e. Weke gelê Mexmûrê em girîngî û nirxeke mezin didin hewldanên grûbên aştiyê yên xwe gihandin Başûrê Kurdistanê û yên ji sedema astengiyê nekarîn bên Başûrê Kurdistanê. Em helwesta hikûmeta Almanya û helwesta PDK'ê ya li balafirxaneyan li dijî grûbê aştiyê raber kirîn, pêkanîna girtin û binçavkirinan şermzar dikir. Li Kurdistanê roj bi roj ji hêla gerîlayên azadiyê ve li beramberî dagirkeriyê bi berxwedanekê mezin dîrok ji nû de tê nivîsandin. Weke gelê Kurd, dostên Kurdan û derdorên demokrat divê li dora berxwedana gerîla ya li beramberî polîtîkaya dagirkirin, qirkirin, talankirin, Tê meşandin em tekoşînê bilind bikin. Gelê me yê Başûrê Kurdistanê her kesê dibêje ez Kurd im, ez demokrat im, ez azadîxwaz im, ez welatperwer im, divê ji bo azadiya Rêber Apo, ji bo azadiya Kurdistanê û ji bo yekîtiya netewî ya gelê Kurd li berxwedana rûmetê ya gerîla xwedî derbikeve. Gelê me yê xwedî rûmet û keramet, destkeftên me, nirxên me yên pîroz, hebûna netewa me ya îro, Di bin gef û xeterî û metirsiya de ye. Divê em vê xeteriyê ji nêzîk ve bibînin. Em helwesta xwe zû ne direng eşkere bikin û li beramberî vê dijminê hov û vê xeta xiyanetê yekrêzî û yekîtiya xwe ava bikin. Li beramberî vê dijminê hov yekane çareseriya çareseriyê yekîtî ye, hevgirtin e û li berxwedana gerîla ya rûmetê xwedî derketin e. Bi xwedî derketina li berxwedanê, bi dengê xwe bilindkirinê, bi tekoşîn mezinkirinê, gelê me dikare di vê pêvajoya man û nemanê de van plan û leyîstokên qirêj vala derbixe û bersiva herî mezin bide nijadperest û xayîntiyê. Weke gelê penaber ya Wargeha Şehîd Rustem Cûdî, em bang li tevayî gelê Kurd dikîn. Em li berxwedana Rêber Apo, berxwedana Herêmên Parastina Medya ya Gerîla bi şiyara li beramberî tecrîdê, dagirkeriyê û qirkirinê her der ava şîn, her der metîna, her der zap li pêngava dem dema azadiyê ye xwedî derbikevin û tekoşîna xwe bi serkeftinê tacîdar bikin. Serkeftina tekoşîna azadiyê tê wateya serkeftina gelên li Tirkiyê, li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn e. Bi hêviya serkeftina ya gelên azadîxwaz em hewldanên Însiyatîfa Kurdistanê biparêzin, ji dil û can silav dikîn, şehîdên pêngava Xabûrê û bazên Zagrosê bi rêzdarî bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî qehremaniya wan ditewînin. Apo, bêjî.